Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelê xuşk û birayê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Pêxember dibêje aleyhi salatu ve selam di hedîsa xwe nî pîroz dibêje aleyhi salatu ve selam Ferada Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fitr tuhreten lis-saimi minel lagwi we'r-refeth ve tu'meten lil-mesakin. Men eddaha qable's-salah fehiye zekatun meqbule ve men eddaha ba'de's-salah fehiye sadaqatun mine's-sadaqat. Seyda dibin siya vê hedîsa Pêxember de aleyhi salatu ve selam. Zekata fitr çi? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Em di meha rojiyê de ne û sedaqetul fitr di meha rojiyê de ye. Başqeyê meha rojiyê tune ye. Di vê mehê de ye. Seyda wek te got sedaqetul fitr çi? Sedaqetul fitr Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di vê hedîsê da xuyanî kirin. Belkî însanê bi rojî hinek xelel ketibi roja wîna de. Belkî gotinî beradayî gotibin. Belkî tiştin gotibin. Belkî mesen xîbetin kiribin. Belkî ew kiribin. Hinek xelel ketibê yê dê. Ev yek ji gayat, yek ji ehdafê sedeqetil fitr. Cebir dike. Bê çawa sicûd sehû li mêjê cebir dike. Kêmaniya li mêjê sicûd sehû cebir dike. Kêmaniya rojiyê jî sedeqa fitr cebir dike. Sedeqa fitr wê kêmaniya rojiyê him wê cebir dike. Gayeta di dwa yanî alîkarîk bi feqîra re ye. Alîkarîk bi feqîra re ye ku ji xwe re karibin ew jî rojiya xwe pêk bînin, ji xwe re karibin meselen em bibêjin alîkarî ji wana re ji bo ku firaxê xwe yê eydê jî karibin pêk bînin, cilê zarokê xwe pêk bînin. Yanî musaedak ji feqîra re ye di vê mehê de. Belê Seyda. Seyda miqdarê wê çi qesî? Yanî wê çiqasî bidin. Wê çiqasî bidin. Seyda li gor ku ez zanim heta yanî Doktor Wehbê Zuhelî di kitêba xwe de Danî el Fiqh el Îslamî du kîlo û 400 gram ji xalib qût el beled ji qûtê beled belkî genim be û belkî xurme jî bin û belkî birinc bi jî ew jî çêr bin. Yanî xalib qût el beled binê bê çi ye wê ji wana bide. Di vir de sêda gava xalib qût el beled gava tu bê genimê ya tu bê xurmeyî meselen ya tu bê birincî meselen. Yek bê bê ez ê heqê wê bidim, ez ê qîmetê wê bidim, ez ez ka ez genim nadim, ez ê qîmetê wê bidim. Belê. Çê dibi çê nabe. A çê dibi li gor mezhebê Henefî heta muteexirînê Şafiiya jî û li gor waqi gotibê ji mesleha feqîra re ye. Em ê bênin yanî meselkê mê bînin. Îro li Sûrî malkî feqîr her du kîlo nîv genim bidiwana, 5 kîlo genim bidiwana wê çi bikin jê? Tu fêtê jê nakin. Ema got tu wa genmî tu bike pere bidiwana ji war daha çêtir e. Yanî îro li gor fiqhê Henefî û li gor waqi qîmet kari bide û qîmet çêtir jî îro. Mesela belkî ev yan gava genim jî bibe mumkin ê tacir dîs erzanî jê bikire dîs yanî xesirî di vir de. A dirib biha dikire û erzan difiroşe. Eyn wilo ye. Di vir de kengî mirov dide seyda? Yanî sedeqetul fitr. Yanî beriya eydê bi du roja mesela roja eydê berî nimêja eydê û di Remezanê giştî çê dibe. Belê. A qenc ji pêşiya Remezanê hetanî roja talî ji Remezanê di vê mehê de tu kengî dide baş e. Yanî ne wek xelkê ya xelkê ji xwe re fêm kirî dibê lazim berî li mêja eydê bidin. Ez ê vê bêjim berî li mêja eydê roja eydê dikan girtîne, sûk girtî, te çû mala yekî feqîr te pere dayê de wê çi bikijê? Eger di meha rojiyê de ba, belkî ji xwe re ihtiyacê xwe yî eydê pêk anîbana çêtir bû. Fea qenc di xîlalê meha rojiyê de, yanî di roja ewil de, di dua de, deha, di pazda de, hetanî êvara eydê tu kengî didi, berî ku herin li mêja eydê tu kengî didi baş e, lakin çiqasî zû bi çêtir e ku karibin îmkanê xwe, ihtiyacê xwe pêk bînin mêrkê feqîr. Seyda ev zekat el fitr. Îro em jî meselen hinek zekata wan fitre li Tirkiyê bişin Sûrî. Belê. Hinek li Qeter bişin Sûrî. Belê. Hinek li Urdun bişin Sûrî. Hinek li Libnanê bişin dixwazin meselen bişin cihê ihtiyac lê hebe. Belê. Yanî ez zekata xwe ji beledê gestê de jê derxînim. Belê. Ev çê dibe çê nabe? Belê. Heqet ev çê dibe. Neql zekat. Min beled îla beled. Min beled îla beled. Ji vê beledî bar dike beledkî de caiz e û çêtir e. Belkî îro ez bibêjim li Qeter belkî feqîr tune bin. Îro miletê Sûrî ihtiyaca wî bêhtir bal bi va sedeqa heye. Bere ji çi dewleta be ku bişînin Sûrî ji feqîrê Sûrî re ya ji feqîrê Misirê re em bêjin ya ji feqîrê Filistînê re yek Filistînî bêjin bê mê bişînin Xezzayê meselen. Feqîrê Misirê bê mê bişînin ji feqîrê Misirê re feqîrê Sûrî bê mê bişînin Ji Sûrî re ew çêtir e. Neqla wê ji beledkî di ji bo mesleha feqîra çêtir û caiz e. Ji bo mesleha feqîra. Ji bo mesleha feqîra. Xwedê ji te razî be Seyda. Em şukra te dikin. Xwedê ji te razî be. Em şukra we jî dikin. Kelî û xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.